Hûn dizanin Salih Mislim hevserokê berê yê PYD û herwisa siyasetmedarekî bi ked yê Rojavayê Kurdistanê di encama nexweşiyê de li nexweşxaneyeke Hewlêrê canê xwe ji dest dabû. Duh cenazeyê Salih Mislim bo Rojavayê Kurdistanê hate birêkirin. Niha jî hinek merasimên taybet bi cenaze ji bo Salih Mislim li Qamişê bi rê ve diçin. Vîvyan Fetah di navê merasimê de li gel me dibe. Vîvyan merasim çawa bi rê ve diçe û Salih Mislim cenazeyê wî dê li kê derê bi axê bê spartin. Sîma Dimbaş ji xwe ev rêûresm merasîmê xatirxwestinê ne ji siyasetmedarê Kurd Salih Mislim û hevserokê beredê berê yê PYD'ê û endamê Meclisa Serkirde ya Desteya Rêveberî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk ku heta niha û heta roja Dawî ya jiyana xwe karê siyasî kiriye û karê hizbî kiriye. Piştî ku ji ber nexweşiyê koça dawî kir û derbasî ji Başûrê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê bû, niha li bajarê Qamişlo rêwresmeke taybet ji bo xatirxwestinê jê tê encamdan bi rê ve diçe. Sîma van rêwresman bi sirûda Îraqî ji xwe dest pê kir û nameyeke sersaxiyê ji Serokê Partiya Karkerên Kurdistanê hate xwendin ku hatibû şandin bi yanî Ji bo sersaxiyê ji malbata wî û ji xelkê ku şandibû niha ew name jî hate xwendin. Rê û resm merasîmê xatirxwestinê ji Salih Muslim siyasetmedarê Kurd û hevserokê berê yê PYD'ê tê yanî bi rê ve diçe. Hejmarek ji welatiyan jî derketine ji bo ku xatir jê bixwazin ji xwe Salih Muslim piştî van merasîman va rê û resmên taybet li bajarê Qamişlo ku bi rê ve diçin wê ji bo bajarê Kobanê termê wî bê şandin. Wê li bajarê Kobanê jî sibe rêûresm hebin û li wir wê bi axê bê spartin wekû ku ev ji xwe daxwaziya wî ye û xwesteka wî ye û teleba wî ye bi xwe ji xwe ew xelkê bajarê Kobanê ye. Lê salên dûdirêj li dûrî Kobanê maye kar û xebata siyasî kiriye wekû nûnerê Rojavayê Kurdistanê li Ewropa jî çend salan kar kiriye, çend salan maye. Lê di dawiyê de bêguman Xwesteka wî ew bû ku vegera bajarê Kobanê û li Kobanê bi axê bê spartin. Ji xwe malbata wî jî her çende li vir keçek wî û kurek wî pê re ne lê malbata wî li bajarê Kobanê dimîne û li bajarê Kobanê dijî. Salih Muslim siyasetmedarê Kurd û hevserokê berê yê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD gelekî kar ji bo Doza Kurdî kiriye, gelekî xebata wî ya siyasî heye, heta roja dawî ya jiyana xwe jî karê siyasî kiriye. Piştî ku ji nexweşiyê jî koça dawî kir, niha li bajarê Qamişlo xatir jê tê xwestin ji xwe termê wî jî li ser dikê hatiye danîn. Li vir hejmarek ji welatiyan, ji siyasetmedaran, ji rêveberan, ji partiyan, şandek ji Başûrê Kurdistanê di van rêwresma de beşdar in, wê xatir jê bixwazin û ji bo bajarê Kobanê bişînin. Demjimêr çend dê berev Kobanê were birêkirin Vîvyan? Sîma piştî van rêwresman ev rêwresm heta saet yek jî wê berdewam be piştî wê di cih de ji vir tê rakirin ji bo bajarê Kobanê yanî êdî li bajarê Qamişlo namîne wê saet yek li vir rêwresm bi dawî bibin û piştî wê di cî de wê ji bo bajarê Kobanê bê şandin. Gelek spas dikim Vîvyan Fetah nûçegiyan Rûdaw li Qamişlo li gel me.